Şandê şima weş bo temaşekerdoyê erciyayê ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê. Meymanî no bernameyê min bi rêz nuştox, şaîr Qadir Büyükkaya yo. Ma bi kek Qadir a pîya kultur, ziwan, şîîr û muzîk ser o sohbet bikerê. Kek Qadir ti xêr amê. Spas kena tu ma na şikitî ti amê bî meymanê no bernameyî. Belê temaşekerdoyê erciyayê verî ke ez qal bidî kek Qadir ez wazena bi kilmkî çend çîyan vajî kek Qadir Büyükkaya ser o. Qadir Büyükkaya 1960 de dewê Sêwrek Karaxana Cêrîn de ameyo dinya. Ey serranî hotay de bi Necmettin Büyükkaya'ya piya mendo semed ko rêz şehîd Necmettin Büyükkaya dezayê ey o serranê hotay hêna zaf Necmettin Büyükkaya'ya raviyarneo. Birêz Qadir Büyükkaya bi sanikan û destanan û sohbetî pîlîkî xo Xelîl Nofel biyo pîl. O sey şaîr binê tesirî merdimî xo şaîrî şîîra Nataşa Necatî Siyah han de mendo. Necatî Siyahan ma piyero nas kenî. Şîîra Nataşa zaf meşhur bî, ma piyerin na şîîr ezbere zanayne. O birêz Qadir Büyükkaya terbiyê xo yo siyasî û welatperwerî zi merdimî xo Ali Karahan û Necmettin Büyükkaya ra girewto. Birêz Qadir Büyükkaya serre 1980 ra nat Hollanda de maneno, cuyê xo Hollanda de ramneno. Ê heta nika panc kitab neşir kerdî, panc kitab nuştî. İnan ra yew Geceden Sabaha Şiirler, Şew ra heta sibe şiirî, Bir yanım Süleymaniye, bir yanım Halepçe, yew perrî mi Süleymaniye, yew perrî mi Halepçe, Amca Mustafa, yani apê min Mustafa, yeğenim İbrahim, birarzayê mi İbrahim, û çikçiko min ipi koptu, bendî çikçikoyê mi qerifya. Kitabê birêz Qadir Büyükkaya Tirkî, ma nayê zi pers bikero gelo çima çira Zazakî kitab nuştî, kitabê zafên Tirkî. Esas kek Qadir Büyükkaya hêna zaf bi xebatê xo yê şîîran û muzîk ame naskerden. Şima zanê muzîk hêna populer o û muzîsyen hêna lez yenî naskerden. Qadir Büyükkaya 1915 de bi Mikail Aslan'a piya bi namê Vengê Royî yew album vet. Heme qal û muzîkê deyîranê no album ê Qadir Büyükkaya yê. Ey hem qalî nuştî hem zî ci rê beste viraşto. Mikail nê deyîrê stûdyo de wendî û kerdî album. Yanî Mikail bi vengê xo bi yo reng daya nê deyîran. Birêz Qadir Büyükkaya û Mikail Aslan semedê sinasnayîşê albumê Vengê Royî yewa zaf konser zî viraştî. Ma derheqê nê konseran de zî birêz Qadir Büyükkaya de sohbet bikerê. Hancî kek Qadir serrê 1920 de bi des hunermendana piya bi nameyê Vengê Royî didi yew album vet. Qal û muzîkê deyîranî no albumê zî aîdê birêz Qadir Büyükkayayî. Belê ez niha wazena qal bidî birêz Qadir Büyükkaya. Kek Qadir ti rayna xêr amê. Ma binê kilmkî cuyê tu ser, heyatê tu ser malumat da. Eger çîgo wazenî îlave bikirî kerem ki. Eger çînyo zi ez wazena ti binê behsê keyê şima bikerî, behsê eşreta Qaraxanan bikirî. O ti sinî yo ca de, sinî yo kiye de, sinî yo herem de bî pîl, ti çira hêna zaf mutesîr bî? Kerem ki. Kek Seyîdxan berxudarî bi, ez spasê to kena qando malumato to da. Ti raşt pers kerê to mi rê çiyê nêverda, to heme çî behs kerd mi rê vêşî qise nêmendî yanî. Lê fina jî ez o hewl bida behsê tayî çiya bikera. Zek to jî behs kir ez qeza Sîwerek di ama dinya eslinda tu raş berz kerê Sîwerek di nê dewêna Sîwerek di cirêvanê Qerexan û Cêrîn a dew di ez ama dinya a dew eynê wext Kek Necmetîn jî a dew di ame û dinya. Dewêna namê ci Qerexan û eynê wext namê eşîret o jî eşîreta Qerexanca. Nezdiyê 21 dew girêdayê eşîreta Qerexanî yo. Çoşmê eşîreta Qerexanî ya ma vajê sinordaşê ci kiştê Qirwariyê, kiştê Bucaxiyê, Babijî estê. Serra 1966 de piyê mi bar kerdo dew ra amo Sîwereki. O wext o çax de ez nezdiyê hewt heşt serre bîya û dema ez wexto ma amey Sîwerek jew kelîma tirkî mi nêzanayê. Ma dimilî yanî zazakî qisey kenê. Dewê ma heme heme bolê ci dewê girêdayê eşîret bolê ci bê jew di dewa dewê bînî pêro bi zazakî ya qisey kenê, bi dimilî ya qisey kenê. Kalikê mi Xelîl Nofel mentiqe de însan ino namver bi, silasnaye bi, şarî ci ra hes kerdê. Wexto ma dew ra bar kerd di apê mi verî ameybî sûke. Jew piyê Keko Necmetînî bî, jûna apê ma o gird bî, jew apê ma dew de mendbî, apê mi Mistefa. Kalikê mi o wext nezdiyê 80 serre bi, ma de ame, yanî kê ma de mendê. O mi rê siûdêno bol bol girs bi, şansêno bol gird bi qandê min a. Çimkî kalê mi, kalikê mi, bapîrê mi ma vajê bol çîrokê weşî vatê, bol histanikê weşî vatê, meselê weşî vatê. Ze ti jî zanê o wext de o zeman de ma vajê radyo û televîzyon û çiyê winayî çinê bî. Qandê qeçkan a bapîrî û kalikî emin bî, şansêno girdî bî. Lê şansê mi eks ra bi kalikê mi wextê xwe de yanî ma vajê serra wexta seferberlik de nezdiyê mentiqa Axlat yanî Çiyayê Sîpanî de şîbî seferberlik wija de dewija ra bol histanikî û meselê orjînalî musabi û hafizanê ci yono xurt bi. Hem mesela dînî de zanayena ci bol bî û hem jî ma vajê mesela histanikan û meselan de vatiş de bi ziwanê zazakî ya bol xurt bi. Ve o ma rê bi çavkanî yanî ma rê bi qaynaxê ku ma bişê ey ra îstîfade bikerê. Ez na qisa xo, na vatena xo heme ca de vana. Mesela edebîyat tesîrê kalikê min yan tesîrêno gird mi bi. Ailê ma ailê me wina ez biya gird. Sîwereg tu zanê warê huner û kultur û ma vajê siyaset û edebîyat û çiyo winayîn de bol ravey kewtibî çoşmedê xwe de, çoşmeyê mentiqa xwe de yanî tesîr û atmosferê ey jî ma ser o tesîr bol kerdî yanî. Ma vajê serra 60 de ailada ma ra di merdimî hedîsa 49 de vanê doza 49 de mehkeme bî, amey tepşiya. Înan ra jew apê ma û gird Elî Qerexan wextê xo de kewti parlamento Hekarî ra û jew jî şaîro namdar Necatî Siyanxan bî. Nê hurdina doza 49 de mehkema bî ma wexto çin nêbî tebiqen ma dima vijay tepya nameyê îna tim û tim vajiyayê û serra serrê 70 jî destpêka serrê 70 jî Kek Necmetîn mesela duwêsê Adar de bî mehkûm şû Başûr û dima agêre şî rema şî Sûriye û zemanê kê Ekrem Cemîl Paşayî mendê Şam dû û dima şî Swêd, Swêd ra efê Ecewît ra ageyra ame û tesîra tesîrê îna ma ser o bol girs o û 76 ra heta serra 80 jî ez keko Necmetînî het werişta ronişta tesîrê nê merdima min bî qandê qandê neya jî nê çiyana jî gama verî çiyo to va bol raşt o. Mesela roman û nûsandin û nûsnayî de tesîrê kalikê min de kalikê min ser o bî. Namê şair warê şair mesela şair û helbest de mesela tesîrê Necatî Siyaxanî min ser o bî. Mesela ehlaqê welatparêyî û siyasî tesîrê Kek Necmetîn û Elî Qerexanî min ser o bi. Ney keşeno rehet vajo û helbestê Dimilî, dêrê Dimilî Zazakî jî tesîrê marda min min ser o bi çimkî maya min kişta o verdê roya yanî aştê Firatî ra amebî eşîrda ma miyan bîbî veyv û Dimilîyêna bol pak qisey kerdê heta merd jî jew kelîma Tirkî nêzanayê jew kelîma Tirkî jî nêzanayê tenya bi Zazakî qisey kerdê. Siûd Zazakiya marda xwe ra zimandê marda xwe ra girot û sebebo ke welatê dûrî ra amebî o wext dûrî bi yanî a kişta Firatî dûrî bî dûrî hesab kerdê gorê wextandê wexta û verê ku bêro dewda ma bibo vey bol çî ravêrdîbî kişten û dişmeney û apêne ci kişiyabi û kes û kesê xwe ra dûrî bî merdimandê xwe ra pêrdê xwe ra merdimandê xwe ra dûrî bî qandcoya jî bol finî karî miyan de bêveng bêveng dêrî kerdê dengî yanî bêveng dêrî dêrî kerdê îna ruhdê min de tesîrino bol gird viraşte ez winî fikriyaya ziwanê marda min û dêrê marda min ê bi xirxizleya vatê ê bî sebeb ku ma vajê ruhdê min de heskerdena dêrê Dimilî amîn bibo. Ez şena ey vaja. Belê spas kena tu xêlek malumat da. Tu va pîrîk mi yani sanîkî çîrokî vatenê. Gelo nê çîrok kurmancî bî, kirdkî bî mesela ma het deyîrê hêna zaf deyîrê dengbêjan ê dengbêjî kurmancî amêne vatiş la hîkaye çîrok zazakî amêne vatiş. Yanî no min meraq kerd gelo kam ziwan ra sinî çîrok vatenê pîrîk tu? Min pîrika xwe nêdît. Pîrik tu yanî Xelîlê Nofel. Bapîrê ma ma vanê bapîr belê. Kalikê ma ey dêra Sîhmed û Xwecê bol orijinal çimkû cadê ci de musavî bol orijinal histanika ci vatê bi feka vatê û bi zazakîya vatê bi dimilîya vatê nezdiyê nezdiyê saetê ramitê. Tenya tenya peynî de histanik de cayê bî wexto Sîyehmed kişiyeno wexto ma vajê kerre ra perreno kewno dar ser dara benîştok pêrê kalikê mi vatê dara qiznawêr vatê dara qiznawêr tabi benîştok bi kurmancî wexto guneno ser o wuca o o sahne bi dêra vatê we hur fina jî vatê bermayê. Her fina ku a o sahne taswîr kerdê. Bi kirdasiya vatê bermayê feqet kişta bîne pêro bi dimiliya vatê. A dêr winî orjînal bî, winî orjînal bî ku dima zê ku ti jî zanê Tariq Aqanî a min de mesela Sîhmed û Xecê de o kerd fîlm yanî ey tey kay kerd. Rotterdam de Rotterdam de gala ê fîlmî virazîya. Ê xizmetê ê fîlmî kerdî pêro ameybî. Bahdê fîlmî ra ma ca de roniştî. Min fîlm rexne kerd. Sebebê ku dêra orjînal mi het bî. Kalikê mi ma vajê Xelate de o mentiqe de a dêr musabî. Min rexne kerdî ê Sebebo ku orjînal orjînalîteyta fîlmî ra û mesele ra dûrî kewtîbê, înan nêşa xo xo dîfah xo bikerê ma vajê va malesef ma qebûl kenê yanî malzeme kemî bîyo ma bi malzemeyê kemî ya no fîlm viraşto. Mem û Mem û Mem û Zîn mesel zi histanik vatê yanî kalikê ma histanikî pêro ci eminî bî dimilî bî Zazakî bî û tenya jew di kilamî bi dêra feka vatê ê jî bi emin bî ê jî bi kirdasîya vatê jew bi şarê çeto bî ma rê vatê bi kirdasîya vatê ema mesela ci bi dimilîya jî vatê mesel dimilî bî dimilî bî û hesanekê bînî jî pêroyê ci ne bi seyana bi seyana hesanekê ci bî yanê pêroyê ci bi dimilî bi û xeyrê ê hesanikan dê ey û bi dimilî da ey a dimilîya ma jî eşena vaja ku ravey kewtî yanê. Belê spas yani yo rexne yeno Sêwrekijan sero. Ancî Sêwrekij bi xo zi vanî. Vanî Sêwrek de deyîrî yani kilamî kirdkî, zazakî çin î, kilamî kurmancî û hetê folklor ra zi hetê Sêwrek ra zaf kêm çî ameyo nuştiş. Yani sanîkî, estanekî tayê vanî zaf kêm ameyî nuştiş. Gelo heta nika zi yew deyîrbaz mesela Sêwrek ra nivêcewo, deyîrî Sêwrek nivatî. Vera raya verîn tu bi Mikail Aslan va yew album viraşt, tu Sêwrek ra dêrî ardî meydan la hancî zî yew Sêwrekij de yew Dêrsimij vat vay no dêrê. To no derheq de sinî sevanî deyîrê kilamî kirdkî çinî Sêwrek de gelo? Yani na qisa to kiştê ra hetê ra raşt a, hetê ra raşt nîya ay vaja. Raşt a ma vajê dêrê ke bîyê dêr vatiş de mintiqa Sîwereg de çîno eyb vîneyawo. Ez no tim vana kiştê ra di sebebê nê çî estê. Nînan ra jew mesela dînî ya. Sebebo ke dîn de guna vînawo yanî ma vajê saz cenayîş, dêr vatiş tay guna vînayawo, tay eyb vînayawo û kişta bîn ra jî mesela feodalîzm, feodalî Mintiqa Sîwerek gorê kiştê bînan daha vêşî giran bîya. Axay û begî û ma vajê çîyê wina yanî eşîret û eşîretî bîyê. Yanî ti wexto lajê însanan silasnaye bê çoşme de bol eyb o yanî to civata ma de bol kerdo eyb tu senî werzê dêrî bikerê lajê Filan kesî bîyo dêrbaz, dêrî keno. Heta dêrî vatiş tayî jî zanê zi mitrebey û zi aşiqey û emin û filan cîngene û nêzana çi bi nînan a kerdê pênîya. Eleqey ci bi nînan a ronayê. Wexto ez behsê nê kesa kena niko ke heqaret înan rê bibo. Feqet civatê feodalî nê kesî, nê kesê ke min nameyê ci behs kena zi kemî vîneyayê yanî. Qandê cu ya yanî bi raştey malesef di sebeba ra jew mesela dîn ku guna bi saz cenayîş û. Dêrî kerden û kişta bîn jî ma vajê mesela feodalî kerdê eyb yanê. Feqet ma eger tu raşt pers kerê çoşmê Sîweregê mintiqa Çêrmûg ra bigî heta Sîweregê dewê ke bi zazakî bi dimilî qisey kenê mîrasêno bol girs mîrasêno xeylkî vêşî dêrandê dimilî ya mend bi ma rê girda ra yanê. Yanê mesela kes nêşeno vajo ke veyvey bîyê yanê dewandê kesek tey zazakî qisey kerdê înan de veyve bîyê yanê înan veyveyê xo senî kerdê saz çinê bi feqet cinîya vatê hevalî vatê hevalî vatê veyver ser o vatê zamayî ser o vatê to rê vaja şînan de şînan de vatê merdan de xo ser o vatê we pêro dêrê dimlî vatê ama malesef malesef ma ma vajê nifşê ma kuşaxê ma ma hend xurtî nêbî Ma nêşa raveya xo bivînê, wextê xo de, wextê wextan de ma xo biresnayê înan, ê cinîyê tenê cenîyê cinîyê pîrî nê, keyneyê gencî weş yeno mi vîrî mesela nîna ra jew eger ayanê bernameyî temaşe kena Selam û hurmetê xo ci rê vana, dedkeynena mi bî, keyna apê mi Mistefa, nameyê ci Qudret bî. Neka nezdîyê 80, 85 serre yo ez texmîn kena. Maşallah. Ma emir derg bi ci. Ez bi xo şahîda ku, ez bi xo şahîda ku şewra ra heta şan, şan ra heta şewra hevalî vatê veyvan de yanê. Hena hene wexto veyv hene kerdê, wexto veyv keye ra vetê, wexto veyv ardê kerdê zerre bol eminî vatê, bol hevalî vatê. Esto a kemaneya ma ya, ne ke mentiqeyê Sîwerek de dêr û kilamî, helbestê dimilî çinê bîyê. Xeylê bî feqet ma nêşa wext bidê çimkî wextê ma çinê bi, ma bol meselandê bînan a ê meseleyê îdeolojîk û meseleyê sîyasî û nêza çi çi ma wext nêvînayê ku ma zehmet nêdayê xo ku bişê şardê xo mîyan kewê û bişê emin bikerê, bişê îna ra komar kovar bidê pê yanê bidê pêser yanê arşîvê virazê yanê. Maalesef ma nêşa we ê cinî ê keynê ma yê wexto xortî bi gencî bî bolê ci bî pîrî bî îxtîyarî we o malzeme o mîras mîrasê ziwanê dimilî maalesef bi xo ya berz kerd erdî bin yanê. O jî eybê ma wo ma gerek ê eybê xo bivînê yanê. Belê spas kena. Nika zi tayê zaf xortî ma, ciwanê ma estî ki kirdkî ser o xebat kenî. Koma Vate de zi çend serekij estî. Ez îta ra nê ambazan ra rica kena. Hema wext esto heta eger mumkin o wa şirî mîyanê şar ra nê deyran qeyd bikerî û binusî, çap bikerî ku vîn nêbî. Yanî Tena verba vînbîyayîş çare nuştiş o. Çigo ame nuştiş, ame qeydkerdiş o vîn nibeno. Çigo name nuştiş no dem de êdî qorikerdiş ey mumkin nîyo tabî. Belê ma nika Mikaîl Aslan ra yew deyre goşdarî bikerê û ca pê ma sohbetê xo dom kenî. Nika deyra Mikaîl Aslan ra yew deyre Tabî qal û muzîk aîdê kek Qadîr o. Defter qelem nava desta Defter qelem nava desta Tı vana qay kağıtê xwe Tı vana qay kağıtê xwe Wanem zey zereca Wanem zey zereca Zereca koy de berzyan Zereca koy de bercan. Fatıma, Fatıma, hey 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 Fatıma, Tırında xaseka, tırında xaseka. Belê spas Mikail Rizi. Belê me vatibi vernî de tu bi Mikail Aslan ra piya bi namê Vengê Royî yew yew album viraşt. Yani no albuma ver ma çiyê to yo nuştey to Zazakî mi bi xwe yani nêdîbi. Tu çi wext ra nê deyrê nuştene tu formê dêran de nuştî, formê şîran de nuştî û sinî tu dest bi na xebat kerd Mikaila? Ez na vatena xo bol finî bol cayan de mi heta neka vato, ez şena şima rê jî behs bikera. Eger ma vajê xeylkê serê ravey eger ez nêşiyayê qehwexanedê Holandiya uca de mi do raya jew embazî bipawitê. Eger ez nêşiyayê a roj nêşiyayê uca bi raştey mimkun o no albumo jewî û albumo didin jî qet nêvijiyayê. Ya ta tay vanê mi yo kitab wend heyat mi bedilya yani tu zi şiyo qehwe şimit heyat mi bedilya. Raşt raşt o. Badê mi bi gerek min embazêna ma pê bivînayê nezdiyê keydê ma jew qehwexane bi. Uca de ez şiya qehwexane de min raya ê embazî pawitê. Mi dî min qehweyê xo şimitê mi dî masa de jew rojnameyê Holandiya esto Volkskrant. Almanî jî mimkun o eynî çi yo Volkskrant. Saîf ortê ortê ê rojnameyî de saîfêna orte de esta ê kultur û ê hunerî ya yanî. Uca de behsê raportena UNESCO keno we vano ke vano dinya de nezdiyê 23 ziwanî estê. Eger tedbîr nêgîriyê nê ziwanî do bol zemanino kin de ê do werte ra werzê nê ziwanî. Nê ziwanan ra jew jî Zazakî yo. We behsê Zazakî keno, kotî qisey beno, çend milyonî merdimî neye qisey kenê, çend serrî yo meselêna wina bî. Na maqale tesîrino bol gird min kerd. Ez fikrîyaya min va yanê ma bol xurtî bê behrê sena ser tepîya ne ziwanê marda ma ne hesanikê kalkandê ma o do çîyê nêmano. We no cînayet o yanê jew cînayetên o jew qetl o yanê. Û ma jî mensûbê nê civatî yê. No mîras bi destandê ma ya gelek girs biyayê. Feqet malesef o roj bi roj çimandê ma vero vinî beno yanî. Tesîrê no bol min gird kerd. A roje tepîya min kerd xo aqil, min vat ez şena sekera. Sifte min va belkî mimkun bo ez kitabî, pirtûkî bi ziwan zazakî ya qandê domanan a, qandê qeçkan a min bikera. Bi raştî o war de emeleya min min niyamê, teqet û quwetê min bes nêkerdê o wext de ku ez bişa bi dimilî ya, bi zazakî ya qandê domanan a kitabê hisanika, hisanikê kalikê xo pêrên binusna yanî. Hisanikê min kalikê xo ra asnawitbî, înan binusna. Û fina jî o dem, o wext de kitabê pirtûkê ke bi zazakî ya bi kurmancî bê nivîsandin bol kemî waneyayê jî. Çimkî wendena şarê ma bol kemî bî. We min qerar da, min va raya rind kes bişo helbestê dimilî, dêrê dimilî virazê, dêrê dimilî bi reheteya çenê miletê ma niyan de vila bibê yanî. Bi no babeta no bî sebeb yanî. We min dest pey kerdê helbest û dêrî piya virazîyayê. Yanî min vî helbest nêviraşt û dima nêkerd dêr yanî. Jew form virazîyayê yanî. Qandê ca jî helbestê min, şiîrê min ê zazakî ze şiîr nêwaneyenê. Wexto bibê kilam, bibê dêrî waneyenê yanî. O form de amey nusnayîş û amey viraştiş ma vajê. Bi raştey nezdîyê 40 dêra min bî temam. Rojê jew cambazê min ê hunermendî xebera înan no kar û girwedê min ra bî yanî. Va ez şiyar kerda, agadar kerda, va ti neheqey kenê, no çiyo ke çiyê virazenê gerege dekewo pratîkê, dekewo bibo album, bibo şarî niyan dikewo yanî zewîna wina nêbeno yanî. A qisedarîya embazî ser a ez kewta wa ez bi jûrî bivîna ke bikero dêrî yanî. Bi raştey ti vajê fina siftî Şivan Perwer ame min vîrî, zeke ti jî zanê Şivan Perwer hem bajariyê ma o, Sûkeyijê ma o, welatê ma ra o, hem dostêna ma na şexsî jî 40 serr o piya esta. Mi xeber dê ey, o merdim ame Berxudarî girot, sazê xo jî girot, ame keye, ame Hollanda. Şewê ma roniştî, mi behs ci rê kerdî. Ey bol eşkera va eger jû dêrî çiman ser min waştê bikerê, şertê to esto jew, no şertê min tabî, jew album pêroyê ci gerek bi dêranê min ra bo yanî. Va Zazakî, Dimilî ziwanê marda min nîyo, ê kurmancî yo, yanî çimê min nêbirino. Ez nêwazena bihelmina yanî. Çimkî mesela telafuz û emin bol muhîm o yanî. Yanî qisa camêrda va to rê raşta ci vaja. Dima jûyî mi rê namê Mikaîl Aslanî destnîşan kerdi. Va ti bişê eya roşê o erbabê nê çiyan o. Û bi babetêna ma pê vîna yanî. Mi derî yanî ma pê vîna o mi derî pêro ci vero ronay. Jew di derî mi fektê xo ya yanî bê saz û bê em mi rê va. Bo tesîr di mendê. Mikaîl jî wexto heta wexto mintiqa Sîwerî ra qet dêr nêkerdbî. Yanî Bîngol û Warto û Erzîngan û Dêrsim nê mintiqa ra bol dêrî kerdbî ema fektê Sîwereg a heta nika bi zazakîya Sîwereg a qet dêr nêkerdbî. Balê ci ant, eleqeyê ci ant yanî. We qerar da, hemen qerar da va ez hazir a bê şert bê şurût nê karî bika. We mi berdî vero rona, sene dêr mi vero rona, mi va weçîni, ti kancî mi çînenê. Raşt o, raşt o, nê, raşt o, mesela a. Dêr esta. Yani a dêrî tamamê dêra ma vajê o album de 10 dêrî estê. Sifte eşiya stüdyo stüdyonê Mikail İnan bî. Ê dêrî pêroyê ci mi wendî yani bê saz mi wendî çünkü gerek Mikail bizanbo senî biwano yani senî telaffuz bikero senî yemin bikero yani. Qandca ê dêrî pêro mi ci rê wendî yani tomar kerdî qeyd kerdî. Wesero girweya zamana mi rê teklîf ard va na dêra lewlewê lewanî ti vaje. Mi ci rê vat ez bestey nusnena ez hunermend niya yani. Ney rê ne vengê min müsait o û ne jî raşt jî niyo yani. Mi qebul nêkerd yani. Ey jî vêşî ısrar nêkerdi. Heta albüm vijiya. Heta albüm nêvijiya min nêzanayê ku ma vajê a dêr feklê min ra em kerdo a dima o qeyd esas girotbî û müzik eştbî ser yani. Bi o babeta vijiya. Heta albüm vijiya tepiya menga Nisanî bî 2005 de ez neka wazena înan rê jî spazeya xwe vaja dost û embaz û şarê ma yê Sêwerege ê Diyarbekir de jiyan kenê înan hemen qerar girot înisiyatîf girot nê embaza ra jewî jî Burhan Erol bî bino wasta zêrê jî spazey kena yani. Hefteyê sifteyîn yani hana albüm min dest nêkewtibî min nêvînabî yani. Îna hem Amed de Diyarbekir de hem Sîwereg de di konserî organize kerdî. Ez û Mikaîl ma piya şî ve min fina siftî vengê xwe o albüm de wija de aşnawit. Dima konserê Diyarbekirî dest pey kerd embaza kîbarê kerd heqê qise kerden da min. Min wija jî behs kerd min va no albüm de dêrê esta fakat bizanibê no komployê no yani komployê Mikail Aslanî yo. Min mesela va yani bi no babeta. Fakat sifte ez tay rahatsız biya fakat dima ez musaya yani heta qandê zê arşiv rindok kewt o albüm yani. Raşt jew dêr o albüm de ê min o yani. Me feklê min ra yani vengê min o. Bad dima Diyarbekir dima ma ravêrdî Sîweregê konserê Sîweregê zeydê Diyarbekir ya bol muhteşem ravêrd çünkü fina siftî bî hunermendên o jewên o zê Mikail Aslanî ku bi raştey mesela müzik de Zazakî de xwe ispat kerdo yani. Fina siftî bî bi Zazakiya Sîwerega dêr vano konser dano bol alaqêno gird bî şarê ma alaqêno gird nîşanê kek Mikailî da. Dima îna ma dawet Firatî kerdî uca de Firatî ser o ma vajê ma bi gemiya hendê di saetî di saet û nîm ma gêray ma Mikail çarna zi meyman yani. Mikail bol tesîr de ê eminî jî mend ê geyrayîşî jî mendê ê çoşmê Firatî. Yani wexta Mikailî aşnawît ma musna ci ma va na dêra na dewa Dêsmanya na dewa pêrdê Yılmaz Güney ya piyê Yılmaz Güney apê înan pêro na dew de weriştê roniştê piyê Yılmaz Güney na dew de amo dinya Yılmaz Güney fine difin amo na dew dewa piyê xwe ziyaret kerdo û na şarê na Dêsman jî namê xwe Dêrsimî ra gîno çünkü şarê nîna pêro Dêrsim ra amo Mikail Aslan bol ecêb mend çimê ci bî pirê hersî bol tesîr di mend va deza Qadir temaşê qederdê ma bike ma dezayê pê derezayê pê ma kiştê Dêrsim de mendê kiştê amey û tiya mendê we xebera ma çin ya bol kesê ma. Şınê Kuba ra geyrenê, şınê bol ca ra geyrenê ama ma jew aqıl nêkenê ki roşê bêrê desayandê xo miyan de nê mentiqe de bigeyrê yani. Tesir no wina bol emin be. We uca de Mikail Aslanî jew tespit kerd. Va niha neka ez fam kena ki no albümê ma kışta tarixi ra, kışta hunerî û ziwandê ma ra çend muhim o. Ewro ez fam kena ki bi no emina, em no vengê royî ya ma hîmê nê kopriyê eşto. Kıştêna nê koprî Dêrsimê da, kışta nê koprî Sîwerek da. Ma hêvîdarê ki neye tepîya no koprî babetino bi sağlem awa bibo, şarê ma warê kulturî da bişo piya bigîro biyero yani. Tesirino wina gird kerdi. Û dima jî qandê sırasnayîşê nê albümê sifteyîna Awrupa de li Stockholm û Frankfurt û Hollanda de di cayana heta Hollanda de Sûkda Nijmegenî de wexto no konser viraziya qiseyê sifteyînî kultur û ziwanî ser o reisê belediyê na sûke ku fina siftî bi beşdarê çiyên wina biyê yani ame beşdar bî û ziwan û kulturî ser o çend muhîm û çend lazim o ser o tay qiseyê weşî kerd keyfê ma jî ame weşe vaja albüm de ma de dêra Dingdingo Banî ser o esto. Na dêr anonim a fakat sede ma vaje tez neqaretê ci mendbî o bîn maalesef bîbî vinî yani ma vaje kelayê birijîyo yani xirabe bo yani sede 40ê ci mi restore kerdbî a dêr. Ama albüm de anonim ravêrena tabii. A fina siftî binayê opera ku 1884 de Nijmegen de viraziyaya o binayê opera de dêra ma xum xum vajê keyfê ma ame. Belê zaf spas kena. Belê Mikail raşta yani zaf yo hunermendo erjayo karê xo zaf baş keno ez pa xebitiya. Yew de albümanê xo de Deyrê Çolig vatî. Yani ez zana çiqas ser vindeno ki çiqas ser xebitiyeno ki raşt telaffuz bikiro. Yani şima zaf ser xebitiyayî ki raşt bêrê vatiş, raşt bêrê telaffuz kerdiş. No perrê Mikail ez zaf takdir kena şibi şi Çolig de zi konserde çünkü Çolig ra Rençber Aziz ra çend dêr wendibî. Min cir ardım kerdibi hetê telaffuza. O şi mezelê Rençber Aziz sero zi o her wext wazeno heme Kurdistaniyan de alaqayı bibo, heme Kurdistaniyan biyaro pihet. Ez wazena yew roj ê zi taybet dawetî no bername bikirî, ma piya ita sohbet bikerê inşallah beno. Ma nika rayna yew deyir goşdarî bikerê. Albümê toy didin de tu des hunermendana viraştibi. Uca ra ma na rojda goşdarî bikerê û ma sohbetê xo domnenê. Oh. Keberiya wî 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 Bî zalima be bava wî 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 Kilît naya keberiya wî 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 Telî nayo keberiya wî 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 wî. Namê kênekê cana wî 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 Namê werdekê cana wî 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 Me hewndê xwe de vînaya wî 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 A veyva keydê maya wî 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 A gula rezdê maya wî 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 Me hewndê xwe de vînaya wî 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 A veyva keydê maya wî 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 A gula rezdê maya wî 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 wî. Belê zaf embazan ma rê komentar nuştî hemiyan rê spas kena. La wa ey embazê bîn qusir re maynê. Kek Serhat Bucak çî nuşto ez zaf mutesîr bîya. O rid ra ez îta wazena Kek Serhat Bucak bi taybetî yanî bîyarî ziwan. Vano şima mi berdê şeş ser cuwa vero. Lew nina şima çiman rê. Ma zi ci rê zaf zaf silaman kenê îta ra. Ma ci rê hurmet kenê. Belê demek ki albumê Vengê Royî yew hol veng da, hol ame goşdarîkerdiş ke to albumê Vengê Royî didi viraşt û no ê didin ti bi des hunermendanê populeran a viraşt. Yanî çira ti wina zaf hunermend ardî yewca û çi tu motive kerd ku ti albumo diyin virazî? Eger ez raşt vaja albumê sifteyîn de bi raşteyî bol dost embazanê mi ê nezdîya vat keko Qadir to tiyê bol bal û xeyalê xo danê nê albumî yanî feqet ti gerek hazir bê meş no album wexto bivijîyo eger eleqe nêvîno gerek moralê to nêxerpîyo ti xo hazir kerê yanî. Mi wexto yê embazan rê va mi va yanî derdê min û winî çinî yo. Eleqe bivîno nêvîno mi rê zaf muhîm nîyo. Çunke ez wazena arşîvê verda qandê behdê pancasna serr tepîya şardê ma rê arşîvê verda. Zemanêno di serran mîyan serrê mîyan de eleqeyêno gird ez nêpawena yanî. Feqet ma vajê şukur babetna ray şî yanî texmînandê ma vêşêrî eleqe vîna şarê ma wêhêr vijyanê albumî rê. Çunke fina siftî çîyêno wina bîyê, fina siftî yanî albumêno temam bi kilamandê Zazakî we Zazakîya Sîwelega vijyayê. We ma ney ra zerrî girot. Ma ney ra şena vaja ma cesaret girot, mi cesaret girot. Moralê. Kek Mikaîlî jî tabî bîweşiyanê. Me qerar girot albumên newe ma vejê çunku malzeme pêro hazir bî yanê. Dêr û melodî û pêro hazir bî. Ve min fikrê xwe min rê berdê. Mikaîl rê berdê. Min va yanê hal û mesele wina o. Albumê sifteyî cayê xwe girot, ma neka gerek hazirey bikerê qandê albumê didina. O wext de Kek Mikaîl jew teklîf min rê ardê. Ha min ci re şertê xwe jî vat teben. Şertê min o bî kî des helbestê min des hunermendê ku xwe îspat kerdo mesela muzîk de ê vajê yanê heta min tay namey jî ci rê vatbî heme Borê nama ê nê merdimî bî yanî nê hunermendî bî. Mikaîl va no proje projeyêno xeylkê cidî yo. Yanî no bi min tenya nêbeno yanî. Bi karê îş wile min tenya nêbeno. Ma do ney bidê însanan û erbabî ku bişo nê barî bira bivijîyo. Namê Hakanî da mi, Hakan Akay da mi, va mi verî ê merdimî ya kar kerdo, îş kerdo, ez pey bawer a, emeleya mi ci yena. We ma pê silasna bi Hakan Akaya pê silasna, ê merdimî qebûl kerd, va çiman ser, ez hazir a projeyêna wina îmza kera, çimki qandê min a jî projeyêna orîjînal a. Heta neka projeyêna wina nêvirazîyaya yanî. Ez hazir a. We ma dest pey kerdi, wexto ma dest pey kerdi çend namey ma heqanîya pîya tespît kerdî. Feqet wexto ma dest pey kerd bol çoşma ra Mi rê emin ame yanî va tu sekenê yanî des hunermendan a kar kerden çêno rehet nîyo, çêno basît nîyo yanî. Heta niha çiyê heta niha çi rê nêbîyo çimkî mimkun nêbîyo yanî. Heta nika çiyo mimkun nêbo tu senî cesaret kenê yanî projeyê wina ray fînê. Min jî min va yanî ez wazena sebebo ku ziwanê ma, ziwanê dimilî, ziwanê zazakî û zazakiya sîwerek bol tepiya menda yanî. Ez wazena projeyê cidî dekera pratîkê û ez wazena çi îspat bikera wexto menfeet û Ma vajê menfeetperestey tey çinê bo, bi tenya qandê xatirdê huner û ma vajê ziwan û edebîyat û çiyo wina kes kar bikero, kes şeno bira bivijîyo. Ma projeyê xo bi rayda heqanîya nê embazarê be, nê hunermendarê be, kesî jew îtiraz nêkerdê, pêrin va ma hazir yê. We Hakanî bol hostayeya kancîm dêr form de kancîm hunermendî ya, veng de kancîm hunermendî yeno ey pêro tespît kerdî. Çunke ey hunermendî pêro zanayê qirra ci, vengê ci, girtlaxê ci, sedaya ci heme zanayê we tonê nê dêra jî weş zanayê mesela teknîk ra we dêrî vila kerdî. Kêrê dêrî riştî, yanê ma raşt vajê pêro bî aşiqî, aşiqê dêrda xo yanê. Yanê borunê ci mi bi xo rê va na dêr zigi mi rê virazîyaya. Beser Beser Şahîn eynê çî va yanê ma vajê xanê Hewreman, Kurda Hewreman ya jew kelîme Ma vajê tu dimilî zazakî vera de bi hedînî nêzana yanê. Va wexto min goştareya na dêr kerd va ez aşiqê na dêr bîya yanê. Va min va na dêr mi rê virazîyaya yanê. Tamamê hunermenda bi o çima ewna pira. We emegêno bol zehf gird xerc kerde. Yanê tay hunermendî. Pêrê ci kemaney di finî hîrê finî ama jew di hunermenda çehar finî ameyê kewtê stûdyo sebebo ku begen nêkerdo bi raştey yanî pêrin vêşî vêşî fedakarey kerd qandê ku ma vajê rind bêro yanî bêqusûr bo yanî. Di hunermendanê ma nêşayê bêro Ewropa dekewo stûdyo. Nîna ra jew Sasa bî, jew jî embaza ma ma vajê Rojda. Nê Sasa bî, jew Sasa bî û jew jî Emin bî, Gulseven Medar. Gulsever Medar nê İstanbul de kewtî stûdyo. Nîna ra hunermenda ra nîmê ci eşena vaja nîmê ci Zazakî nêzanayê. Mesela Xêro Ebas o, Tara o, nîna jew jew kelime Zazakî nêzanayê. Ama jew Zazakî weşêrî nê cêrî ardî ziwan yanî telafuz de bêqusûr bî yanî. Ve albumê ma par menga 21ê Adarî de album vejîya. Hana korona dest pey nêkerdbî. Bi raştey dost û embazanê ma, sirasnayanê ma, şarê ma yê Sîwereg hazirey kerd İstanbul, İzmir de, Adana, Sîwereg de, Diyarbekir de konserî virazîyê. Ewropa jî eynê çî. Feqet sebeb sedemo korona ame ma pêro betal kerdî. Ama bi kêfweşeya ez ney vaja ku nê albumî eleqeyê ma qet texmîn nêkerdê vîna. Neziyê 60 rojname de albumî eleqe xeberî amey nusnayîş. Hîrê çar rojnaman de berfere bi min a interview virazîya, reportajî virazîyay. Başûr de televizyonî hem kişta Silêmanî hem kişta Hewlêr dîrê programî virazîyay. Bi raştey kêfweşêna gird bî yanî qandê min a. Yanî korona bî sebeb ma nêşa konsera virazê ama herûnda ey de mesela sosyal medya de, televizyonan de, rojnamevan de ma şa xelkê çî vera pê biyarê. No jî yanî ma vajê ma fehm kerd ku emego ku ma serf kerdbî û emegê ma bîlaheq ra nêşî yanî. Bi no wesîleya ez wazena kesî hunermendê ma yê ku ma vajê no album de ked û emega ci bî, xizmetê ci bî. Ez înan rê jew jew sipaseya xwe vana, vana berxudarî bi, rind bi ku îna no album de kar û girweyê xwe kerd bi rindeya. Ez sipaseya înan kena. Belê ma zi spas kenê îta hunermendan rê. Ez zana yo projey qican bi domanan domanan dêrê to vatibî amebî yo konser zî to amade kerdibî. A konser de ez amebîya o zaf zaf weş bibi domanan bi taybetî dêrê Sorek vatenî zaf weşî domanan ra şîbî. Belê ma nika album ra yewna dêr goşdarî bikerê o cuwa pê ma yenî peynî bernameyê ma hêdî yavaş yavaş hêdî hêdî qediyeno. Belê niha em ê ma yew dêra bîn goşdarî bikerê album ra. Vajî ez sevajî Nêza torê sevajî Wezo torê sevajî Wanan arwêş têtajî Şev roj dima vazdê Wanan arwêş têtajî Şev roj dima vazdê Şev roj dima vazdê Tim û tim tê veyşan bê Tim û tim tê teyşan bê Sevajî sevajî Wezo torê sevajî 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 Wezo torê sevajî. Sevajî ez sevajî Nêza torê sevajî Wezo torê sevajî Wanan arwêş têtajî Şev roj dima vazdê Wanan arwêş têtajî Şev roj dima vazdê. Ey ded keyna ded keyna Sebeba derd û kulan Sebeba derd û xeman To ez werda ez kişta Min derb werda nakişta To ez werda ez kişta Min derb werda kezebra Sevajî ez sevajî Nêza torê sevajî Wezo torê sevajî Wanan arwêş têtajî Şev roj dima vazdê Wanan arwêş têtajî Şev. Tim tê veyşan bê Tim û tim tê teyşan bê Sevajî sevajî Wezo torê sevajî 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 Wezo torê sevajî. Belê sıhhat weş. Sey folklorê ma deyranê to de zi na metafora dedkêna zaf yerena. Demek ki wina ayseno ke zerrê her dezay de yew derd yew dedkêna esto. Esas Ewropayıcan de dedkêna de aşq dedkêna de zewac heram o, nibeno la ma Kurdan de hem Kurmancan de hem yani Kirdan de hem folklorê Zazaki de hem folklorê Kurmanci de na dedkêna zaf viyerena, zaf aktuel a, zaf rojane ya. Belê, ti ma nika biyeme kitabanê to sero. Panc kitabê to amey neşirkerdiş ez texmîn kena. Nê zafê înan sey hatiratan ê, sey ma vacî tu çî behsê Sorek kerdo, behsê merdimanê xo kerdo, behsê merdimanê Sorek kerdo. Yew zi tu çî Süleymaniye 30-40 serr ra cuwa pê tu tay dostî birêz Şehîd Necmettin Büyükkaya dî bî mîvanê misafirê înan. Yo rexnê ma esto tabî îta de, te çira heme kitabê xo bi tirkî nuştî, ti kirdkî kitab ninuştî? O esas ay vîyer yanî ay ti ma mecbur nî yanî şart nî ma ay ser zaf derg û dila vindirê. Ti behsê çinay kenê nê kitaban de? Bi kilmkî kitabanê xo ser vindirê û ma hêdî hêdî qednenê. Wexto no kitabê min kiştena min Süleymaniye, kiştena min Helepçe vijya û kitabê bînî jî qandê nê xatir de nê kitaba ez şiya Swêd. Esas qandê konserêna Mikaîlê piya ma şîbî. Dima kutubxaneyê Kurdî ez dawetê semînarê kerda. Min zanayê Kurdê ma Swêd şima zanê mesela ziwanî de bol tûnî yê yanî. Me pawitê yanî rexne me pawitê înan ra ê do rexne biyarê. We ame jî o rexne. Embazê werişti va bol çêno eyb o ku yanî tu kurmancî zanê, tu dimilî zanê, tu çirê kitabanê xo bê Tirkîya nusnenê. Wexto mînarê jew qisa kerd, min destê xo hewala, min va ez na mesela de teslîm bena. Pêşin ez teslîm bena. Şima yanî wexto ez ama jî min va qet ez o midafa nêkera, dîfa li xwe nêkera, midafa nêkera. Sera ser ez o teslîm ba, vaja heqê şima wo, şima se vajê heq o. Û civaka ma de jî wexto jewo ku teslîm bo gerek kes vêşî nêşiro ê ci ser yanî. Gerek ke nêşiro ci ser. Bi raştey înan jî fehm kerd we Homa înan ra razî bo vêşî niyamey mi ser yanî. Ê to eynê çî eşena to rê jî vaja. Ti raşt vanê. Wexto min dest bi nê kitaba kerd, nusnayîşê nê kitaba kerd, min waştê, min bol waştê ya bi zazakî ya bi kurmancî nê kitaba binusna. Labirê çimê min nêbirna bi raştey. Min xwe hend xurt nêvîna yanî. Tirkîya min jî hend xurt nîya. Feqet dimilî, zazakî û dimilî ya kurmanckî çimê min nêvirna, min nêşa em bikera. Feqet fina jî kemaneya. Jewfinî ez fikir kena ez vana wa Tirkî de min xirabêrî biyayê, wa Tirkî de min xirabêrî biyayê, wa min Zazakî binûsnayê ya Kurmanckî wa binûsnayê û vêşî jî kaşka min Zazakî binûsnayê. Çimkû mesela Sîwerek tê, warê Sîwerek tê, çoşmeyê Sîwerek tê. Tenya album û muzîk de nê, warê zewîna çiyan jî nûsnayîşê Zazakî ya Sîwerek bol kemî ya, hema keşano vajo qet çinî ya yanî. Zerrî waştê ku wa xirab biyayê, wa hendê Tirkî mezbût nêbiyayê ema wa ziwanê marda ma ya biyayê, ziwanê Zazakî biyayê o do daha xizmetêno rind biyayê. Feqet kişta bîn ra jî mi va yanî heta no yanî dinyayê de ma jiyan kenê ku merg tê esto yanî. Rojê qezayê beno, çiyê beno eger ma şîse wa no malumat de ma nêro qebr, nêro mezel yanî bin ax nêbo. Çimkû mesela kitabê kiştena mi Suleymanîye de, kiştena mi Helepçe de bol çiyê tarîxî tey estê, eleqeyê ci bi Kek Necmetînî ya esto. Mesela heta o kitab nêvijîya civata ma de bol kem însanî zanayê ke bînayetê Polîtbüroyê Yeketî Niştimanî vero, qapîdê ci vero, kêverdê ci vero heykelê Kek Necmetînî esto, Necmetîn Büyükkaya esto. Bol kem însanî zanayê ke werte de Sûka Suleymanîye parkêna girs viraşta bi namedê Necmetîn Büyükkaya ya. Bol kem însanî zanayê ku nêzanayê yanî ma vajê. Kek Necmetîn û eleqeyê ci yê keanî bi çoşmeyê Yeketî û bi Mam Celal înan a bol kem însan a zanayê. Bi raya ino kitabî ya bolin pey zana mesela çiçî ya çiçî nîya. We min nêwaştê no melumat bi min a şiro qebir, min va yanî tay ard ecele û min bi tirkî ya çap kerd. Bi rastey o ziyaret behdê vîstna serr yanî o guja o dezge roneya ma vajê behdê vîstna serr eşîya. Ez neka bol poşman a, ez vana kaşka wexto newe dezgeyê Başûr Kurdistan virazîya wexto wa ez bişîyayê bol merdimî hana weşî bî. Wexto eşîya taynê ci şîbî, nêmendîbî yanî. Ama kişta bîn ra jî ez vana ez tam wextê ci şîya hana bol merdimî weşî bî. Behdê ziyaretê min ra ê merdimî jî merdî mesela. Ma yanî xancuya rexneyê şima sere û çimanê min ser ez qebûl kena. Gewşegeya ma ya. Gewşegeya ma ma hewl bidê. Ma gerek hewl bidê ma bi ziwandê xo ya binûsnê. Vana mileta ma qandê xatir de vengê roy jew didi belkî nezdî de vengê roy hîrin qandê xatir de nînan a ma ef bikero yanî. Belê ma nika belê nika ez wazena tu projenê xo ser o malumat bidî ma çi projeyê to maya ver estî ez dexmîn kena nizdî ra yo konserê Mikaîl esta ancî Diyarbekir û Sêrek de. Raşt o, ez ney jî vaja bi raştey yanî şarê ma yê Sîweregê neka Mikaîlî jew hunermendê Sîwereg qebûl keno, o çima ewneno pira. Par jew konser dabî, înan ci rê jew çîçeg teqdîm kerdbî, vatbi lajê Dêrsimî ti xeyr amê welatê xo, ti xeyr amê Sîwerege. Yanî jew xo ra hesab kenê yanî. Mikaîl jî qadirşînas o, qadir qîmet zan o. Qandê coya jî îna waştbî Mikaîl bêro konserê bido Sîwerek de. 22yê na menge yanî hefteyo ma ver 22 de Diyarbekir de konserê Mikaîlî esto û 23 de meng jî Sîwerek de cayê weş de konserê Mikaîl Aslanî esto. Bi raştey Mikaîl Aslanî jî waştê ku ez jî wija de hazir ba. Feqet maalesef tay müşkile mesele min ê sihetî hestê müşkile min ê sihetî hestê min nêşa şirê. Ama Mikaîl do herûnda min jî şiro o do wija de hazir bo. Raşt o yanî Mikaîl Aslan 23 de menge o do Sîwerege konserê no weş bido. Ez texmîn kena vengê Roy Dudu ra jî o do kilamanê newa Sêwregijan de ma rê vajo. Neye tepiya kar û xebatê ma do bê şüphe, bê şik o do berdewam bikero. Giraney ez wazena bida muzîkî yanî projeyê ma mîyan de albumo hîrin yanî vengê Roy hîrin, vengê Roy çar malzeme temam o yanî qandê di albuman a malzemeyê ma masa de hazir o yanî. Jew meraq min esto, heme çî de ez wazena çîyo sifteyîn viraza yanî. Zê vengê Roy jew Mikaîla viraşt û warê xo de çîyono sifteyîn bî yanî. Albumê didinî jî eynî çî bi dest hunermendana ma viraşt, o jî çîyêno sifte bî. Neka ma hazirey kenê albumo hîrin o jî warê xo de çîyêno sifteyîn bo, heta neka nê heta na çîyo nêvirazîyayo. Ma wazenê ey virazê. Ma heqaniya heqanaqaya jû na proje ser o qisey kenê. Wext zeman bêro ma do ê projeyî jî tezgeh de ronê û ma do bişê bi no babeta xizmetê ziwandê xo, ziwanê marda xo bikerê. Madem ma behsê heskerdena marda xo kenê, ma gerek na qisada xo rê sadiq bê yanî na vatenda xo rê sadiq bê. Eger may şîrîn a, gerek ziwanê mar jî şîrîn bo. Ziwanê mar jî gerek ke xizmetê ê ziwanî bikero ke kes layiqê mar bo û heskerdena mar bo. Ez winî vajî. Belê ti sey sirr yanî verdinî nivanî no proje yanî sinî beno çi yo, ti vanî wa bimano surprîz bo. Nê wul emin nîyo, qet çîno sirr jî nîyo. Ez wazena nafin no albumê hîrin de 10 ma vajê dêrî û 10 hunermendê 10 welatan de xerîba. Xerîba, maşallah. Eminê ma o babeta o, hazireya ma o babeta û ez hêvî kena moralo ku ma du albuma ra girot, ma do bişê bi ê moralî ya albumê ê hîrin û ê çarin jî vejê û ê pancin jî Homa Kerîm û ma do vajê yanî. Teber de neya yew di kitabî tezgeh de estê. Jew roman o û yew jî alaqeyê ci bi dîrek Kek Necmettin ra esto yanî. Nezdîyê 65 merdimî yo, merdimê çar parçey welatê ma. Emrê ci ma vajê 70 û cor a yanî. Înan mîyan de însanê bol silasnayey estê, populerî estê. Ê do bîr û bîryanînê xo bi Kek Necmettin ya ma ra pay bikerê, ma do jî bikerê kitab. Heta nika 55 merdima ma rê rişto. Nînan mîyan de xeylkê însanê namdarî estê. Ê zê İsmail Beşikçi û Tarık Ziya Ekinci û yanî ma vajê nifşê 68 ra yanî ê ke dîrekt temasê ci bi Kek Necmettin ya bîyo, dîrekt silasnayena ci bi Kek Necmettin ya bîya. Heta nika 55 însana ma rê rişto, neka ma destê yanî. Xeyr weşî ma weş bimanê, ê bînî de birişê, xebatine ma ya wina jî esta. Ama giraney no zi deyn o yanî senî na kişta min Silêman ya kişta min Helepçe min ser o deyn bi, min waşt ê deynî bida, no kitab jî min ser o deyn o. Nê kitab jî ez wazena xo mil ra bikera û vêşî giraney bida folklor û muzîk û Zazakî Dimilî. Belê zaf zaf spas serkewtiş wazena raşta no kitab birêz Şehîd Necmettîn Büyükkaya ser o biyero nuştiş zaf muhîm o, zaf çîko baş o. Vanê vanê Yılmaz Güney vato biya ez to yew fîlm dana kaykerdiş wa şarê Tirkîye vîno merdim rind, merdim şima van xasek sinî beno. Bi rasta kek Necmettîn Büyükkaya egît bi, xasek bi, camêrd bi. Ma ci rê Homa ci rê rehmê xo bikiro. Birêz Figen Altın Yüzük vana konserê Mikail Aslan 21 Aşm zi İstanbul de bena. Ma ita ra ay zi vacı. Belê Kek Kadir ez zaf zaf spas kena. Zaf yo bernamo weş bi yo bernamo pır bi û him zi bi dêrana ma yo renk da bername. Ez embazanê xebatkaranê Çarpel Medya rê, embazanê teknîk rê û taybetî zi embaz Ozan rê, Ozan Bayram rê zaf zaf spas kena. Heme temaşekerdoğan rê zaf spas kena. Heme kesanê ki ita de komentar nuştî ci rê spas kena û tu rê zi zaf zaf spas kena. Belê temaşekerdoğê erciyayî ma rayna amê peynî bernameyê xo yê Vîr û Vate. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn. Şewê şima bimano weş. Bimanên weşîye de. Kek Qadir qalê xo ya peyên vaj ma bi kilamê to ya ê Sorekê Sorek ê meşhur ra qedînenê program xo, bernameyê xo. Ez jî spasêya şima kena, berxudarî bê, şima no fersend da mi, min şa şima ma rê xîtab bikera û heta neka kes û embaz û dostê ma yê ku temaşeyê ma kerd wext andê ma ya abirna, ez îna rê jî silamanê xo vana, berxudarî bê vana, hurmetanê xo şima rê vana û her wina bernameyê Çarpel Medya rê jî spasêya xo kena. Heta bernameyêno bîn bimanê weşey, bimanê silametî. İnşallah ma do zeman ra pê bivînê. Xatir de şima, şew baş, şew baş. Spas belê xatir bo şima nika deng dengo serê bande o da ding dingo serê bande. Ding ding.